Li her cihekê bin dem baş demê pêşkêşkirina butona demjimêr şeş û destpêkê de jî girîngtirîn sernûça. Mihemed Îsmaîl dibêje Amerîka çavdêr û garantora ji danûstandinên Kurdî Kurdî re. Li ser çarenivîsa Eyn Îsa rêkeftinek navbera Tirkiye û Rûsya de hatiye kirin. Çekdarên PYD li devera Şehba zarokekî Kurd ê Efrînê bi navê Mihemed Cuma Nebo revandiye. Tirkiye û grûpên çekdar jimareyek gundên ser bi Minbicê ve topbaran kirin. Dubare silav. Mihemed Îsmaîl, Serokê Şanda Danûstandkara Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di semînarekê de ronahî xiste ser dawîn pêşveçûn û pêşhateyên deverê bi giştî. Tekez kir ku Amerîka serperiştiyar û garantor e ji danûstandinên Kurdî Kurdî re. Herwiha Mihemed Îsmaîl got ku aliyê din yê danûstandinên Kurdî Kurdî mijûleye welatê Amerîka îstiglal dike û dest bi girtina ciwanan bo leşkeriya neçar kiriye û di berdewamiya gotina xwe de Îsmaîl got ku hebûna aliyê sê di lêvegera Kurdiya bilind de. Wateya wê ew e ku lêvegera Kurdî wê were jinavbirin. Her wiha Mihemed Îsmaîl got ku Qesede li gel rejêma Esed rêk kewtiye da ku çekdarên qatircî yên ku petrolê diparêzin, aleya rejêma Esed li Eyn Îsa bilind bikin. Di nêvî re lê xistin û wilo ma. Me di dol xwe zêde kirin, me şêwr kirin û em di dua ji emanê neqe yanî ji musteqila û ji wan gotina wila îtîbar ê dî jî ehzab in û ê muqabilî me jî ehzab in, ser wî esasî bû. Nihayî ji ber xwe dime cem nûçegihanê Arkê Berzan Hisên ku li semînarê amade bû. Semînara birêz Mihemed Îsmaîl serokê em bêjin Şanda danûstandkara ENKS'ê di danûstandinên Kurdî Kurdî de. Kak Berzan dem baş eger tu bêtir ronahiyê bixê ser semînarê de û mijarên ku tê de Mihemed Îsmaîl ronahî xiste ser çi bûn kerem ka. Dem baş kak Zinar, ez hêvî dikim hûn tev de bi xêr û xweşî bin. Helbet îro demjimêr du piştî nîvro li bajarê 40 Axaya girêdayî devera Beryan ve hejmarek mezin ji welatiyan û kesên rewşenbîr yên ku mijûl dibin bi warê siyasî ve bi tevahî Birêz Mihemed Îsmaîl gor li gorî daxwaza Encûmenê Niştîmanê Kurd li devera Çilexa û Aliyan di wê derê de semînarek li dar xist tê de bêhtir guftûgo li ser dawiya tişta ku hatî amancekirin di Di navbîna her du beşên Kurdî de wekû Encûmenê Niştîmanî Kurd yan Partiyên Niştîmaniyê Kurd û helbet şirove kir çawaniya ku karibin wan wan guftugoya daxwazên cemawerê Kurd wekû xwe dibînin Encûmenê Niştîmanî Kurd ku hilgirê rêbaza netewiya Başe kak Barzan derbarê derbarê danûstandinan Mihemed Îsmaîl çi got? Pêşveçûna wan keşûhewaya ku niha tê de derbas dibe, amadekarî ji bo destpêkirina we çi hate behskirin? Belê kak Zinar, ji xwe mamosta Mihemed tê de amance kir, amace kir ku ne piranî bes bêhtirên xalên yê ku têne guftûgokirin li ser mêza guftûgoan ku garantîriya Emrîkana ye yan ku yan General Mezlûm Kobanî ye. Helbet tiştin hene hê guftûgo li ser nebûne lê wekû ku amace kir Birêz Îsmaîl ku baş geşbîn e ji wan guftûgoyên ku çêdibin di navbîna we û wan kesên ku girêdayî bi rêveberiyê ve yan partiyên niştîmaniyê Kurd ku di Rojavayê Kurdistanê de dimênin. Derbarê pêşveçûnên Eyn Îsa bi çi rengî hate behskirin û amadebûan bi çi rengî ango karvedana we çi bûye ku amadebûn di semînarê de? Helbet pirs û bersiv jî hebûn Kak Zinar di hundirûyê wê civatê de, civatek birfereh bû bi rastî jî pirs û bersiv hebûn, bersivek ji wana hebû bêhtir li ser warê çawaniya ku dikaribin yanî rêbendê deynin di pêşiya van. Grûpên ku derbasî devera Eyn Îsa dibin yan wekû Encûmanê Nîştîmanî Kurd helwesta wênakê ji çi ye û derbasbûna wêne. Helbet Berêz Îsmaîl bi rastî jî şiroveke mezin li ser wêna kir ku Eyn Îsa dikevê di nabîna dikevê nêzîkî Çemê Feratê û dikevê nêzîkî Kobanê wa de deverek stratîcî ye sebaretî Rojavayê Kurdistanê û deverên Rêveberiya Xweser jî helbet û helbet wekû ku tematiyan ku Tirk jî dixwazin ku derbasî wê derê jî bibin. Helbet ku desthilata Sûrî jî dixwaze ku wê derê bikeve bin kontrola wê de ji ber ku deverek stratejî ye. Helbet ne wekû ku samanên wê sirûştî yê ku tê de heyî lê helbet ku girêdana wê nake ku dikeve wekû krîdorekê de di nabîna deverên ku Rojavayê Kurdistanê ku ta derbas bibê Efrînê. Belê. Baş e kak Berzan, gelek spas ku tu li gel min bûyî. Temaşevan hêja, semînara birêz Mihemed Smaîl li ser ekranê Erkê bi awayekî rasterast hate pexşkirin. Di rûpela Erkê de li ser Facebookê heye hûn karin bi temamî seyr bikin. Derbarê çarenivîsa Eyn Îsa, Tirkiye û Rûsya rêkkeftin kirine û şer û pevçûn rojane navbera grûpên çekdar û qesede de berdewam in. Şer û pevçûn di cotmeha 2020 an ve û ta niha navbera grûpên çekdar yên ser bi hikûmeta Sûriyê demkî ve û qesedê de li derdora bajarê Eyn Îsayê û li ser riya Ênfora navdewletî berdewam e. Li gorî welatiyên bajarê Eyn Îsayê dane zanîn ku artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên ser bi hikûmeta Sûriyê demkî ve Berdewam hewla derbasbûna her du gundên Hoşan û Meellek li rojavayê bajarê Eyn Îsayê û El Mişêrefe û Cihêbil li rojhilatê bajarê Eyn Îsayê bi du kîlometran didin û her du gund bûne navenda şerê serekeyê û şer tê de berdewam e. Piştî civata navbera Rûsya û rejêma Sûrî û Qesedê de û civata efserên Rûsî û Tirkî li Sayloya Şeregragê li rojavayê bajarê Eyn Îsayê ji bo gotûbêjkirina çarenivîsa Eyn Îsayê ku her du civat bê encam bi dawî bûn û şer û pevçûn tund bûne navbera her du aliyan de. Îro çav li ser derencamên ku ji bajarê Soçî ya Rûsî derkevin, ku tê de wezîrên her du welatên Rûsî Sergî Lavrov û Tirkî Mewlûd Çawûşoglû bicivin. Li gorî rojnameya Şerq El Ewset li ser zarên jê derne ku di Wezareta Berevaniyê Tirkî de ne, belav kir ku Tirkiye wê daxwaza vekişana Qesedê û PYD'ê bi temamî ji bajarê Eyn Îsayê bike û ji ber bêdengiya Rûsya alîgirên PKK'ê çendîn xwepêşandan li pêş baregeha Rûsî derketin û bi keviran êrişî ser baregeha Rûsî ya leşkerî li bajarê Eyn Îsayê Rojavayê Kurdistanê kirin. Piştî ku berevanê Rûsya di daxuyaniya ke Rûsya hêzê xwe li bajarê Eyn Îsayê wê bêhtir bike, Îro du roj in polîsên Rûsî li ser riya Ênfora navdewletî belav bûne. Her wiha wezaretê daxwaza rawestandina şer ji hemî aliyan kir. Û ji ber aloziya ku li deverê dirust bûye, bi hezaran welatiyan mal û milkên xwe bi cih hiştin û derbiderî parêzgeha Reqayê bûn û li benda rêkeftinekê ne ta ku vegerine ser mal û milkên xwe. Li bajarê Eyn Îsayê lîwayê 93 yê rejêma Sûrî heye ku ji heman baregehê hêzan vediguhêzê xalên Kobanî û Reqa û Hesekê. Her wiha xaleke Rûsî jî lê heye. Tevî rêkeftina ku Tirkiye bi Emrêka û Rûsyê re di cotmeha sala 2020 an de îmze kirî û qesedê li ser erê kiriye, Lê tu pabendî bi rêkeftinê ji her du aliyan nayê kirin. Artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve gundewarê Minbicê topbaran kirin. Ji derên xwecihî ji nava Minbicê ragihandin ku duh duşemê Tirkiyê û grûpên çekdar ji gundê Homat El Kerad li bakurê Çemê Sacûrê li bakurê Minbicê her du gundên Ereb Hesen û Toqan li bakurê rojhilatê Minbicê Topbaran kirin bê ku tenha ziyanên wê êrîşê werine zanîn. Da ku em ronahiya bêhtir bixine ser rewşa bajarê Eyn Îsa de birê xwe dime cem birêz Abdullah Îmam. Birêz Abdullah dembaş beriya hemû tiştekî. Ew rêkeftina Tirkî-Rûsî derbarê çarnivîsa Eyn Îsa de ku hatî kirin bi nerîna te çawa tê nirxandin ango şirova te jê re çi ye heta derencamên wê rêkeftinê bi çi rengî bin kerem bike. Şer û pevçûn di cotmeha. Kerem bike kak Abdullah. Gelekî bi xêr kerem bike. Sebaret bi Sebaret bi rêkeftina Rûsî-Tirkî derheqê Eyn Îsa de, Tirkî wek we di rapora xwe de jî gotî, berî salekê rêkeftinek çêbû li ser Eyn Îsa di navbêna Tirkiye û Amerîka de û herwiha di navbêna Tirkiye û Rûsya de jî. Lê bi pey wê we her du rêkeftinan. Eyn Îsa li derveyî wan rêkeftinan bû. Derve bû. Ew rêkeftinana digotin hetanî 30 kîlometrî wê hêzên leşkerî ên YPG'ê derkevin û bi başûr de herin. Tê bîra we xalên wan rêkeftinana lê Eyn Îsa li derveyî vê meselê bû. Çi rêkeftinek nuh çêbibe navbêna Tirkiye û Rûsya de di derheqê deverek yan bajarek li derveyî rêkeftinên berê di baweriya min de çê nabe bê razîbûna Amerîka be û Amerîka jî di vê wextê de hîn hilbijartinê wê dawî neha hilbijartin dawî hatine lê yanî spartina wek vê rîaseta nû hîn çê nebûye. Amerîka heta niha beşdariyê di van meselan de nake û Rûsya û Tirkiye jî nikarin ji cem xwe de rêkeftinekê di derheqî ne Eyn Îsa û ne der ne xeyrî Eyn Îsa bikin û li ser Amerîka ferz bikin. Yanî ew bi xwe hesabê Amerîka dikin tevî ku Amerîka belkî vê wextê de ne ji wan re vala be. Baş e. Ji ber vê ez dibêjim tiştê ku dibin tiştê ku dibin ne ji bo Tirkiye têkeve Eyn Îsa, ji bo Tirkiye fişarekê li ser Esedê çêbike ku Eyn Îsa teslîmî Rûsya bibe. Yanî Teslîmî Rûsya rijêm berê de. mamoste Abdullah. Teslîmî rijêm ji ber Rûsya dibêje divê radestî rijêm werê kirin. Temam temam. Yanî rijêm îro ne li ber tiştekî ye. Îro rijêm nikare tiştekî bêyî Rûsan bike. Wextê Rûsya ku dibêje dispêrine min yanî emeliyen dispêrine rijêmê. Lê ne leşkerê rijêmê belam leşkerê Rûsî ew tên dikevine Eyn Îsê ew merakizên heyewî li Eyn Îsê bi dest xwe ve dixin û yanî di warê siyasî de û di warê seytara de dikarin bêjin Eyn Îs dibe para Rûsya. Îcar bi nisbetî Qesed û bi nisbetî îdara zatî ji wan re yanî tiştekî yanî ne gelekî mezin Baş e mamoste Abdullah niha pirs di vir de. Weke ku tu jî didê xuyakirin ku Tirkiye fişarê dike da ku Eyn Îsa radestî Rûsya were kirin rijêm. Yanî di vir de niha em bêjin çarenivîsa Eyn Îsa wê were radestkirin bo rijêmê û eger hate radestkirin pirsyar di vir de wê çi bandorê li deverê din yê kurdî bike eger rijêm bi wê qeweta xwe vegerê eger rast e. Heta vê xalê tu bandor çênabin ji ber ku Eyn Îsa ne tenê ew bajarê ku yanî di dest Qesedê û rijêmê de di heman demê de ana îro Qamişlo jî Qesedê û em bêjin îdara zatî û rijêm tê de ye. Hesekê îdara zatî û rijêm tê de ye. Her wiha Eyn Îsa jî wê îdarak ji vî rengî tê çê bibe. Tiştekî zêde nayê guhertin eger mesele li vê sînorî bisekine. Yanî Tirkiye yanî hatina Tirkiye tenê fişar be. Rûsya dikare wek hebûnek xwe yê remzî di Eyn Îsê de çê bike lê hêzên Qesedê wê li başûrê Eyn Îsê bimînin. Başûrê Eyn Îsê yanî dimîne Reqa û Tebqa û hetanî Setê Furat û heta Minbic û Kobanê di dest Qesedê de dimînin. Ên di vê halê de ew armancê Tirkiya ji binzeftkirina Eyn Îsa pêk nayên. Ew armancê Tirkiya wek berê jî gelek caran şirove kirin, dixwestin Eyn Îsê bi dest xwe vexînin ji bo ku Kobanê dorpêç bikin û ji bo bigihêjin heta çemê Furat û buheyra li ser Furat û sedê Furat û gelek yanî xewnên Tirkan di vê meseleyê de gelek fereh in yanî bes di va tiştê ku îro dibe de ev xewna pêk nayê ji ber ku yanî Tirkiye li gel Rûsan nikare rêkeftinekê çê bike bêyî erêkirina Amerîkî. Amerîkî jî îro nikarin ji wan re bêjin erê yanî ne hazir in di vê warî de musteheme û beşdariyê bikin. Baş e Mamoste Abdullah eger ku yanî sawrê radestkirin yanî Kobanê nayê birîn ji navçeya Cezîrê em bêjin tu dibêje dîsa wê bimîne destê Qesede de û PYD Kobanê min bi cownakê yanî bi radestkirina Eynîsa bo rijêmê Kobanê nayê veqetandin Kobanê min bi ew gundên bi ser de. Na, nayê, nayê veqetandin ji ber ku Tabga û Reqa di dest Qesedê de ye. Anha xelkê Kobanê wextê dixwazin xwe bigihînin Cizîrê, di riya Tabqa re û di riya Reqayê re diçine Hesekê û derbasî Cizîrê dibin. Rê di wî başûr re vekirî ye. Bes tenê çi çêdibe, ew nuqta M4 a li ser riya navdewletî, ew nuqta hêzên Rûsî dikevin êkê. Hêzên Rûsî jî ew jî ji xelkê re nabine yanî wek dibê hacizekî. Yanî wê ew rê vekirî bimîne, çûnûhatin wê vekirî bimîne û dorpêçkirin ji Kobanê re çênabe di vê halê de wextê tenê rê hêzên Rûsî werin Eyn Îsa. Lê ku hêzên Tirkî têkevin Eyn Îsa. Wê wextê em dizanin, em dikarin bêjin metirsî li ser Kobanê çêdibe. Baş e mamosta Abdullah, li gorî zanyariyan Qesedê li gel rijêmê rêk kevtiye ku wan çekdaran deynê bêguman çekdar in ku neft parastin, nefta qatir jî ji ber prosa veguhastina neftê berdewam e navbera Qesedê û rijêmê de ew ê êne Eyn Îsa û ala rijêmê bilind bikin. Yanî Tişteke bi vî rengî wê karibe Eyn Îsa biparêzê ji êrîşeke Tirkî bo nimûne. Ji ber Efrînê jî dema ku beriya Tirkiye êrîşê Efrînê bike û li gel destpêkirinê jî rijêm di ragihandinê de hate belakirin ku rijêm wê çekdarê xwe bişêne navçeyên sinûrî û bi tenê hinek grûp bûn û tiştek ji muadelê nehate guhartin. Yanî teqrîben nayê heman sînaryo nêzîk in ji hev. Na, ne ji hev du nêzîk in ji ber ku rewşa Efrînê ne wek rewşa Eyn Îsê ye. Çi ferq û cudayî heye? Ez nizanim deng li min. Temam. Efrîn ne li gel deverên ku hevpeymaniya navdewletî yanî xwedî lê derdiket di derheqê û şerê ku li hember Tirkiya dikirin. Yanî hevpeymana navdewletî ji Minbicê û bi rojhelat rojhelata Dajo heta çemê Dicle. Efrîn ne di wê hevpeymanê de bû. Efrîn yanî ne wacibê Emrîka bû li gorî hevpeymana wan, li gorî rêkeftina wan bi Qesedê re ne wacibê Emrîka bû ku Efrînê biparêzin. Belê. Ev di yanî tê tune bû. Anha rêkeftin li ser Minbicê û Kobanî û bi rojhelatayê heya Çemê Diclê. Îcar ev deverana çi tişt tê de çêbibin wê bi razîbûna Emrîka bê. Ev rêkeftin mamosta Abdullah rêkeftina tu behs dikê rêkeftina tu behs dikê navbera kî de hatiye kirin Kobanê û Minbic heta rojhelatê Çemê Firatê yanî navbera kî de rêkeftin ango bazareke tu bêjî. Na ev wextê ku Kobanî kete destê DAIŞ û hevpeymana navdewletî wek rêkeftinek leşkerî bi Qesedê re kirin ku werin Kobaniyê biparêzin û piştgiriya Qesedê bikin li dijî DAIŞ'ê û pişt re jî hêzên Qesedê wek hêzne leşgerî li gorî ewamir û li gorî talîmatên hevpeymana navdewletî şer bikin biçin Reqayê û Minbicê û Dêrezorê ev hevpeymana giş bi dest xwe ve xistin di bin sîbera hevpeymana navdewletî de bû. Di vê hev rêkeftinê de Efrîn ne tê de bû. Belam Minbic û Kobanî û Girê Spî û Reqa û hetanî em bêjin Qamişlo û Dêrîk Baş tê de ne. baş e Ev mamosta mentiqe Abdullah tê de ye. mamosta Abdullah di vir de Serêkanî û Girê Spî jî ne di wê rêkeftinê de bûn? Temam ew di wê rêkeftinê de bûn bes di Serêkanî û Girê Spî rêkeftinek taybet çêbû di navbêna Tirkan û Amerîkan de ji bo wê her du deverana û piştî wê re bi du sê rojan rêkeftinek taybet mabêna Tirkan û Rûsan de çêbû ew jî di derheqê wa her du herêman de. Belê. Û hate erêkirin ji qîbelî Amerîka de. Ew yanî rêkeftinên taybet paşê hatin çêkirin. Bes îro di Eyn Îsê de ti rêkeftinên Amerîka bi kesî re çê nebûne. Tenê îro hevdîtina Rûsan û Tirkan li gel hev her du wezîrên derve bi hev du re rûniştin û rêkeftinê wan jî nikarin rêkeftinekê li Amerîkanan ferz bikin ji ber ku Amerîkan ne bi wan re bin nikarin yanî deverên li derveyî rêkeftinê derbasbûyî têxin nav rêkeftinek nûh. Ji ber vê ez dibêjim Eyn Îsa dûrî yanî metirsiya hatina Tirkî ye. Ez nabêjim hatina Rûsan baş e, bi ji min wilo fêm nekin. Na, bes ez dibêjim wek weqi, wek weqan li ser erdê, îro Tirkiya nikare were Eyn Îsê ji ber ku Eyn Îs li derveyî rêkeftinên bere ye. Baş e Lê mamosta Rûsya Abdullah, dikare pirs were di vir de. bînaan li ser tefahumekê bi Qesedê re. Gerentor, Gerentor çi ye ku Amerîka careka din weke çawa Rêkeftineke taybet ser Serêkaniyê û Girê Spî çêbû, Amerîka li ser erê kir. Derbarê Eyn Îsa de jî yanî çi gerentor heye damin heye ku Amerîka dîsa careke dî razîbûnê nade xuyakirin. Heman rêkeftina bi şêweyî Serêkaniyê û Girê Spî çê bibê careke dî. Yanî gerentor çi ye niha di vir de? Amerîka ji ber çi nadê weke te didê xuyakirin? Rê nadê. Amerîka rê nade dijî pirsgî li ser garantoran. Garantî di van meselan de du tişt in, yek berjewendiyên siyasî û leşkerî û aborî ên Amerîkî û ê hevpeymana navdewletî. Heger berjewendiyên wan bixwazin dikarin Eyn Îsê jî bifiroşin û ku her derê jî dikarin bifiroşin. Em vê nikarin li wan ferz bikin. Yanî ev ev tiştekî ji me mezintir e. Belê. A di diyan a ku a ku hinekî berjewendiyên me nêzîkî wan dike û ku li wan qolayîtir dike ku ku xizmeta berjewendiyên me jî bikin, danûstandina me kurda bi xwe bi xwe ye. Wextê em li hev bin û wextê em rêza xwe yanî nêzîktirî hev bikin û xurttir bikin û li hev bikin wek kurd. Ev danûstandinên kurdî kurdî ku pêş de biçin û ku bi lez û wek dibê zû bigihên rêkeftinek kurdî, ez dibêjim wê hinekî em bi xwe wek kurd garantiyekê ji vê meseleyê re çê bikin. Yanî ne ti garantî 100% tune ye, ne bi nisbetî kurdan û ne bi nisbetî heta amerîkanan jî. Ev mesela bi siyasî ye, tu nikanî bêjî 100% wê ew va bibe yan va bibe. Baş e Lê îro tiştê di dest me de li mamoste ser gorepana Abdullah. siyasî em karin vê bikin. Em kurd karin yekbûna xwe xurttir bikin û zû li hev bikin û amerîkî ew jî li gorî berjewendiyên xwe yê yanî stratejî û heyewî kar bikin. Mamoste Abdullah pirsa herî girîng niha di vir de. Ev pêşveçûn û pêşhatên ku çêdibin nayê wateyê ku îstiqlal tê kirin Amerîka bi îdara xwe ve mijûl e dema ku Joe Biden wergirê wê rêveberiyê bi fermî bibê serokê Amerîka û dest bi kar bibê. Yanî eger heye ku hevkêş sax were guhartin di rûyê Tirkiye, Rûsya de bisekinê nehêlin ev karê ku niha dibê berdewam bike yan ku bi yekcarî ragirê. Min îşarete vê meselê kir jî di destpêka gotina xwe de. Belê. Amerîka wek te gotî di demeke veguhêz de ye. Bes Tirkan di vê demê de nikarin tiştekî li ser erdê, li ser Amerîkanan ferz bikin. Ne Tirkan û ne Rûsan ji ber ku ew hesabî hatina îdara nuh dikin. Yanî îdara nuh jî a ji anha de Tirk jê yanî bi tirs in. Ji ber ku îdara nuh wek ku şirovekarên siyasî hemû dibêjin û merakizê ev hasan jî dibêjin, dibêjin wê siyaseta wan li hemberî Tirkiye hinekî xurttir bê û bi şidettir bê ye û ne wek siyaseta Trump yanî bi nermayî bi Tirka re danûstandinê bikine. Ji ber vê Tirkan tiştê xwe ku berê di dest xwe de wek Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî heger karibin îhtîfazê bi wê bikin wê di dest xwe de bêlin di merhela Biden de ez dibêjim ji wan re ewa bi xwe wê încazek bê ye. Bes hîn tiştekî nuh wînin meydanê û li ser Amerîkan fezrit bikin wê çaxê yanî em siyaseta Amerîkî ya dahatû a nuh wê li xwe gurtir bikin û belkî tiştê berê jî ji dest xwe bixesirin. Baş e mamoste Abdullah heta weke niha ku qesedê şer û pevçûna dike û ew bi xwe di wir de ye di Eyn Îsa de tu li dwaneke fermî derbarê Eyn Îsa dernexistiye yanî eva cihê pirsiyarê ye ji ber çi? Rastî ev pirsa ji Qesedê pirs dibe bes baweriya min de Qesedê bi xwe nizane yanî dawiya meseleyê wê çawa be ye. Qesedê ew jî yanî li gorî yanî tehlîlat û şirovekirinên siyasî diçe yanî tiştekî resmî ti zanyariyên resmî li cem wan tune ne. Tiştê baş li cem wan a ku ew pê zanin Ew serdana berpirsekî leşkerî Emrîkî payebilind berî çend rojan cem wan bû. Hinekî dilê wan rehetî dayê de û got em ê we biparêzin. Ez wilo yanî wek tewequa dibêjim. Emrîk Qesedê îtîmadê li ser vê dike û Qesedê dizane jî Tirk nikarin werin Eyn Îsa lê Qesedê naxwaze heta teslîmî Rûsan jî bike. Bi ya Qesedê be wê Eyn Îsa wek xwe bimîne, ne Rûsî têkevin û ne jî Tirkan têkevin heta ku îdara Amerîkî nû ya Biden tê dest û ser desthilatê. Baş e Mamoste Abdullah Di vê Îmam. wextê Yanî de. pirs rêkeftinek navbera Qesedê û Rûsya de heye derbarê ku 32 kîlometran vekişê yanî Rûsya niha eger bêje Qesedê pabend nebe bi wê rêkeftinê Rûsya Wan navçeya vekişê, Amerîka jî ti garantî nedaye ku êrîş newê kirin, wê wextî sahel pêşiya Tirkiyeyê vale bê. Êne min berê jî gote te yanî Eyn Îsa li dervayî wan 32 kîlometran e. Yanî Eyn Îsa dûrî sînorê Tirkiye nêzîkî 60 kîlometrî belkî 50-60 kîlometrî pir dûr e. Li dervayî Ji wan sinûr? rêkeftinan e. Ew rêkeftinana li ji sînorê Tirkiye. Heta Eyn Îsê yê ne mesele 32 kîlometr in pir zêde ye. Fe li dervayî wa rêkeftinan e Eyn Îsa. Yanî heqê Tirkiye tune ne li gorî wa rêkeftinên berê ku were têkevin Eyn Mamoste Îsa. Abdullah, Lê rû. Navenda bajarê Eyn Îsa 36 kîlometran ji sinûrê Tirkiyê dûr e. 32 kîlometr li ser rêkeftina yanî navbera we 4 kîlometr in. Tirk dixwaze bigihe rêya navdewletî ya M4 yanî wî wextî 4 kîlometr dimênin. Navbera navbera Eyn Îsa û cihê ku rêkeftin li ser. Mamoste Abdullah. Yanî 36 kîlometr ne ez bi te re me guhdarî dikim. 36 kîlometr ew ew xeta ufuqî ew hesabê xeta ufuqî dikin. Belê. Dîsa jî dîsa jî dimînê. Eyn Îsa li dervay ew sînorê 32 kîlometran e. Baş. Yanî li dervay wê rêkeftina ku li ser mabêna Tirkan û Amerîka de çêbûyî û heta mabêna Tirkan û Rûsan de jî çêbûyî. Û riya navdewletî jî bi xwe wek sînorekî mufterez îro tê hesibandin. Yanî başûrê riya navdewletî ne bi biryareke yanî wek wilo dibêjin siyasî bi lez dewletek kanê destê xwe bide ser. Ji ber ku ew nuqta bizat nuqta M4 li Eyn Îsê nuqtak îstratîjî ye tesîrê li ser yanî mintîqê dike ji çemê Dicle de û heta bi Helebê û heta bi Idlibê we deran yanî riyake gelekî pêwist e ehemiyek xwe yê îstratîjî heye. Ji ber vê yanî destdana ser wê reyê ne bi pêyî wek divê dew extera Amerîkî bê erêkirina Amerîkî wê ne bi hêsanî were kirin. Baş e mamoste Abdullah. Dawîn pirsyar. Bi hatina Rûsya ango radestkirina Eyn Îsa bo Rûsya wekû bajarê Eyn Îsa te got rêveberiyek wê çêbê weke çawa niha li Qamişlo yanî heman rêberiye tu guhartina dî tê de nayê kirin. Tirkiye wê razî bibe ku Qesedê bimêne di heman rêveberiyê de li Eyn Îsa? Ha, tiştê ku bibe wek min got wê wê hebûneke leşkerî remzî Rûsî tê de çêbibe û wê hebûna îdarî a Qesedê ew jî di Eyn Îsê de bimîne wek xwe. Bes hêviyên Tirkan vê meselê qebûl nakin. Yanî ku em li pê xewnê Tirkan herin, ne tenê Eyn Îsa, Tirkan dixwazin bigihêne çemê Furat li ser behra Tebgê. Li ser behra Tebqê Tirkan dixwazin destê xwe bigihînin ser wir ji ber ku Sedê Furat li ser wê behrê ye û ji ber ku tirba Şah Silêman ew jî cihê xwe yê esasî li wê derê ye yên li wir mentiqek hebû li gorî rêkeftinek navbêna hikûmeta Sûrî û Tirkî de ew ya beşek bû ji erdê Tirkiye bil esas û heger Tirkiye bigê wê derê taqeta kehrebayê jî bi dest Tirka dikeve û di wir re Tirk dikarin bigihêne bavê nuqta ku li rojavayê çemê Furat Tirkan îro tê de ne, dikarin di wir re bigihên bavê û Minbijê jî bi ser bixin. Di wê halê de ti ehemiyet ji Kobanî re jî namîne. Kobanî jî tê dorpêçkirin û metirsî tê ser Kobanî û Minbijê, çemê Furat her di halê xwe jî dest Tirkan dikevin. Tirkî xewnên Tirkî ev in lê di halê anha de ev xewnana dûrî bikaranînê ne. Baş, gelek spas bo birêz Abdullah Îmam berpirsyarê ragihandina Şepêla Azadiya Kurdistanê ku tu bi min re bûyî gelek spas. Çekdarên ciwanên şoreşger yên ser bi pkk ve di kiryarên xwe de yên hovane berdewam in û herî dawî jî li ser rêya bajarokê Tirbespiyê bi keviran êrîşî dewriyeke leşkeriya Amerîkî kirin. Li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê zarokeke Ereb ji ber rewşa aborî ya xirab û nebûna xwarinê jiyana xwe ji dest da. Di perçe vîdeoyekê de li ser torên civakî belav bûye tê de welatiyek bi zimanê Erebî dixwe û termê zarokekê bi dest xwe ve kiriye û dibêje ku ev zarok ji ber xirabbûna rewşa malbatî û nebûna xwarinê jiyana xwe ji dest daye. Heman welatî tekez dike ku sê roj bûn zarokê xwarin nexwaribû bi sedema birçîbûnê jiyana xwe ji dest da. Arkehên agahî li ser zaroka Ereb bi dest xwe ve xistin ku navê wê Yasmîn Muşerref e, ji bajarê Seraqib yê bajarê Idlibê ye û ji ber operasyona rejîm û Rûsyê berê xwe dabûne Efrînê. عليكم ورحمة الله طبعا هاي الطفلة ماتت أقسم بالله إن العين لتدمع وإن القلب الحزين أقسم بالله هاي البنت ماتت لأني لا عندهم أكل ولا عندهم شرب رسالتي لهي العالم اللي بعفرين اللي بتعرف حالها اللي راكده ورا الدنيا ومتاع الدنيا وتاركه هاي الأطفال بتموت عنا نحن لا عنا قصف ولا عنا حصار بس هاي الطفلة محسوبة إلنا محسوبة علينا جبتها على بيتي كربات تتغسل تدفن لأني أهلها ما معهم حق كفن ولا معهم حق. Çekdarên ser bi pdv li deverên di bin kontrola xwe de di revandina zarokan de berdewam in û herî dawî jî zarokê bi navê Mihemed Cum'e nebû revandin. Ji dereke ku nexwest navê xwe eşkere bike ji erkê re ragihand ku zarokê bi navê Mihemed Cum'e Neboyê temen 14 salî ji gundê El Ehdas yê gundewarê Helebê revandine û ew bo navendên xwe yên leşkerî birine. Li gorî ku hatiye ragihandin malbata Mihemed Cum'e Nebo dema serdanên berpirsiyar serdana berpirsiyarên PYD kirine da ku çarenivîsa kurê xwe bizanibin berpirsiyarên PYD danpêdan kirine ku Mihemed Cum'e Nebo li cem wan e. Niha jî berê xwe dime cem çalakvanê sivîl Dar El Husarî de ku xwe ji ronahiyê bêhtir bixe ser rewşa revandina zarokan de li deverên ku derbiderên Efrînê lê dimin û di bin destê PYD û QSD de ne. Kak Dara dembaş em ê ji rewşa Mihemed Cum'ane bo dest pê bikin eger tu bêhtir ronahiyê bixe ser çawaniya revandina wî de kerem ke. Dem baş. Di roja hejdeyê diha de li gundê Til Qerah ê ku tevayê mintiqa devera Şehbayê ye jê re dibêjin, Mihemed Cuma Nebo hate windabûn. Belê. Ji wê demê de hetanî duhî û pêrê jî binamala wî, bav û dî û kesê wî hewl didan ku zanibin ka ew li ku de ye yan pirsyarê bikin. Ku li cem çekdarên PYD ye yan na. Li dawiya dawî ew gihîştina wê rastiyê ku erê li cem wan e lê li wê deverê nemaye ew neqî devera xwe dî kirine ez dibêjim qey gihîşte aciyê Hesekê û Qamişlo ve. Ciyê amejeyê li vê de cida ji zarok Mihemed Cuma Nebko Cemîl Misto jî hatiye revandin ji dîroka şeşê yazdeha de. Ew jî ji gundê Şiyê ye, 14 salî ye. Ew li Til Qerahê hate revandin ew jî. Çekdarên PYD ji roja ku Efrîn ketî de hetanî roja îro ji kiryarê xwe nemaye. Wekî ku çawa ji sala 2011 de hetanî ku roja îro berdewam e li ser wê kiryarê. Ne rêzê ne li xelkê digirin, ne li mafê zaroka digirin, ne li îtîfaqiyatê ku wan li ser îmze kirinî û serokê QSD Mezlûm Ebdî ne li rêzê li wê jî digirin. Me dît li dema dawiyê nivîsîngehek çêkirin bi navê Nivîsîngeha Zaroka ya Parastina Zaroka. Lê ew nivîsgeh bi xwe jî ew şêweyekî din bû ku xelkê bi bêdengkirin bidin, ji ber ku her zarokek tê revandin û derdikeve ser ragihandinê dibe fezîheteke ji wan re, dibe nîşandanek ku ew berdewam in li ser çekdarkirina zarokan. Ew nivîsîngeh hetanî roja îro ez belkî yek du zarokê Kurdan vegerandibin ya venegerandibin. Berî vê me dît şeş zarok vegerandin, ji wan şeş zarokan pênc zarokê ereb bûn. Her çendî em li dijî leşkerkirina zarokan ne çi ereb dibe yan çi kurd dibe. Baş e kak Dara, te behsa revandina we kir ku berdewam bin. Dixwazim tu ronahiyê bixê ser rêyê revandinê de ça bi çi rengî va zarokan razî dikin, gelo di rêya dibistanan ve, di rêya Telefona ve, di rêya înternetê ve rengê razîkirina wan heta ku derfetê ji xwe re dirust dikin û zaroka direvên. Leşkerkirina zaroka bêhtir ji rêyekê ew bi kar tînin. Lê rêya herî metirsîdar rêya qutabxana ye yan medresa ye. Demê ku tu diçî medreseyek de mamosteyê te edlecê dide te, niza yanî xwendinekê dide te, xwendineka muedlece bi xwe. Demê ku derdikevî cadê ev çalakvanê di wan ê ku li nav xelkê digerim navê Yekîtî Star û ciwanê şoreşger û êdî ve û gotinê berxwedan jiyan e û em ê rizgar bikin û em ê dewleta Tirk bişkînin û em ê filan bikin û em ê Efrînê vegerînin. Di bin van propagandê mezin de zarok bi xwe 14 sal Ti mejiyê wî nagihê rastiya, nikare rastiya ji hevdu derxe û demê ku ti di ragihandinê de û bi şêweyekî sîstematîk tu tê mejiyê wî zarokî, ew zaroka kitleyeke biçûk e û zoraniya zor jî ev kengî welê hat piştî ku ragihandin ku dê û bav nikane bi zarok re zextê li zarok bike. Te dît mala Baş e jinê kak çêkirin û mala Dare, hindek car di rangihandina xwe de dine xuyakirin ku îdê va zaroka divegerênin li devera Cezîrê bêjin li Efrînê ji dema ku çûnê de û heta weke îro jî û li deverên derbideriyên ku derbiderên Efrîn lê dimên heta weke niha ti zarokek vegerandine ew ê ku hatiye revandin? Ji dema ku Efrîn ketî de û xelk çûyî ketî di Di bin konê Şehbayê de hetanî roja îro wekî ku elmetê min tê digê du zarok bi tenê hatin vegerandin. Ew zaroka jî derxistin ser ragihandinê ji ber ku revandina zarokê dî were veşartin. Lê berdewam in li ser wî li ser wan kiryara çi li Şehbayê dibe çi li devera Şêx Meqsûd jî dibe ê ku di bin dest çekdarê PYD de ne. Belkî her mawê carek jî em navê wan jî belav dikin û sûretê wan jî belav dikin. Ê ku em karin ronahiyê bixine ser. Yanî ev her du zarokê ana me wekû nemûne anînî. Yek ji hejdiyê deha ve yek ji şeşê yazdeha ve hatine revandine. Yê gelo çend zarokê dî hene weke vana bi heyvek û du heyv û sê heyv hatine revandin yan bab û dêyê wan alîgirê PYD ne yan jî di bin metirsiyê de nikarin bêjin ku zarokê wan çûne. Ji metirsiya li wê Baş de e, ye. ev Ne ku zarok alî kak bike. Dara Mihemed Cum'a nebû. Li gorî ku ji erkê re hatiye piştrastkirin dema ku malbata wî diçine cem wa berpirsyarên PYD li pirsa kurê xwe dikin, îtîraf dikin bijî kurê we li cem me ye yanî bi vê bêminetbûna ha yanî xelkê wê dirê derbiderên Efrînê nikarin tu fişarekê gefekê li we bixin heta ku zarokê xwe vegerênin. Xelk ti tişt ji dest xelkê de dernakeve. Ji ber ku devereke dewrûberê te hemî bombekirî ye û hêzeke eskerî li wê de ew seyterê ser te dike û ew biryarê ji ber te vedide û ew hemî tiştî dike. Gelek gelek ku tu biçî tu muarazê bikî yan tu dengê xwe derêxî tê bikevî di hundir sirjinê de kesî ku li te bipirse jî nîne. Ji ber welê xelk bêçar maye, demê ku gelek ji van nava ev ê ku tesrîbî tesrîb dibin ji elamê re û ji ev kesê çalakvan re jî xwediyê wan bi xwe dê û bavê wê zarokî newêrin bêjin. Kesên dî nêzîk ji wan ve yan wan nas dikin sûretê wan didin û hinek em bêjin melûmat li ser wan didin çawaniya revandina wan a û kengî. Gelek spas ji bo çalakvanê sivîl Dara El Husarî ku tu bi min re bûyî. Gelek spas. Nirxê dolarê Amerîkî li hember leyreya Sûrî roj bi roj bilindtir dibe. Nûçegihanê Arkê Dara Ebdul bajarê Hesekê da zanîn ku îro li bazarên Rojavayê Kurdistanê nirxê yek dolarê Amerîkî li hember leyreya Sûrî bi 2920 leyreyî tê kirîn û bi 2930 leyreyî tê firotin û euro bi 3550 leyreyî tê kirîn û bi 3570 leyreyî tê firotin û nirxê zêrê eyar 21 bi 154435 leyreyan li bazarên Rojavayê Kurdistanê tê firotin. Beriya du rojan xebatkarekî Kurd perwerê Rojavayê Kurdistanê li welatê Elmanya koça xwe ya dawî kir. Xebatkar Talat Hiso Xelo ku xelkê gundê Giresorê ser bi Amûdê vê li welatê Elmanya li rêkewta 27 vê mehê de koça xwe ya dawî kir û biryare siba pêncşemê termî wî bigihê balafirxaneya Hewlêra Navdewletî da ku li zêdên xwe bi xakê were spartin. Xwedê ji razî ji dayik wê sala 1958 an e, ji sala 1996 an ve berê xwe dabû welatê Almanya. Îro salek li ser koçberkirina xebatkar û kesayetiya niştîmanî ya Rojavayê Kurdistanê Cemal Melkanî derbas dibe. Di rojeke weke îro de di 29 berçileya sala 2019 de kesayetiya niştîmanî ya Rojavayê Kurdistanê Cemal Melkanî endamê Encumena Herêmî ya PDKS'ê di encama krîzeke dil de li bajarê Zexoyê Herêma Kurdistanê koça xwe ya dawî kir û bi beşdariya kadir û endamên PDKS'ê û kesayetiyên siyasî û niştîmanî û efserên pêşmergeyên Leşkerê Roj Zaxo di rêya dergehê. Pêşebûr, Sêmel, Gaveyê hevsînorî ji bo Dêrika Rojavayê Kurdistanê hate veguhastin û li zêdên xwe bi xakê hate spartin. Bi vî awayî em gihiştine dawiya bultenê berî bi dawî hatinê dubare ser nûçe. Mihemed Îsmaîl dibêje Amerîka çavdêr û garantora ji danûstandinên Kurdî Kurdî re. Li ser çarenivîsa Eyn Îsa rêkeftinek navbera Tirkiye û Rûsya de hatiye kirin. Çekdarên PYD li devera Şehba zarokekî Kurd ê Efrînê bi navê Mihemed Cuma Nebo revandiye. Tirkiye û grûpên çekdar jimareyek gundên ser bi Minbicê ve topbaran kirin. Her şad bin.